Êvar baş hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM û bernameya Hunervîn wekî her car, wekî her xelek û her roja yekşemê bi dil nizmî û kêfxweşiyekî mezin em dibin mêvanê we. Hêvî dikim hûn hemû di rewşeke xweş û baş de bin. Xelekek nû ji bernameya we, bernameya Hunervîn dest pê dibe wekî her car li gel min ez birayê we Îbo Can im. Mêvanê vê xeleka min ji kaniya stranbêjiyê, ji kaniya strana kevneşopiyê vexwariye. Cîranê Cizîra Botanê, ji xwe Cizîra Bota jî kelha stranbêjiya kurdî ye. Hunermend Hesen Dêrikî kam bi hev re bi xêr hatina Hunermend Hesen Dêrikî bikin. Hunermend Hesen tu bi xêrê hatî bernameya me, em gelekî kêfxweş in bi hatina te. Gelek gelek spas mamoste Îbo. Rastî jî te gelek gotinên xweş gotin ji bo me û ji bo endî were ji bo hemî xelkên me yên li me guhdarî û temaşe jî dikin. Silav û hirmetê me ji bo em bêjin Îzaa Bûyer FM bi rastî jî kedekê gelek mezin em dişopînin, keda wê gelek mezin heye. Her wiha bi rastî jî bandoreke mezin li Rojavayê Kurdistanê û her çar parçeyê Kurdistanê jî û hemî xelkê me ji derve jî lê guhdarî dikin. Gelekê li ser em bêjin hunerê û stranbêjiyê keda wa gelek mezin heye. Gelek gelek spas bo hemî xebatkarên Bûyer FM. Belê hunermend Hesen Dêrikî em ji erda endî werê bi xêr hatina te dikin û Dêrika Hemko hetanî erda Qamişlo. Em bi stranekê dest pê bikin paşê em biaxivin fermo. Em ê strankê dest pê bikin. Ev stran jî me nû ketiye di rojevê de me dest pê kiriye. Em ê diyarî ji bo gelê me û ji bo hemî xelkê me Rojava. Ew ji gotinê kê ne, awazê kê ne? Mamoste Em kar em bêjin em ê Em ê paşî baxivin. Ehmed ku em stranê bêjin em ê ser baxivin. Fermo, fermo. Lê em ê bêjin. Wek gotî gotin û awazê mamoste Ehmed Bavê Alan rastî jî gelekê stranekê gotinê giranbiha nivîsandine ser Rojavayê Kurdistanê û ser vî welatî û ser vê xelkên me yên ku îro em bi rastî jî bi keda şehîd û şervanên xwe li ser vê axê dijîn. Ji bo hemî gelê me em ê vê stranê bixwînin, te li ser te jî ser Rojava xwend, em jî ser Rojava bixwînin û hatiye amadekirin. Hêviya serkeftinê mamoste fermo em Hatiye amadekirin stûdyoya Dost ya Fêsal Hesen spasî Kazim jê re diçîn û em ê diyarî ji hewe re bikin. Kerem kin. Fermo. Ez ê lê guhdarî bikim. Stran bi rastî gelekî kêfxweş û ji xwe mamoste Ehmed Bavê Alan jî yanî gotinê wîna jî gelekî xweş in û awaza wê jî gelekî xweş bû. Destê hunermend Hesen Dêrikî jî û mamoste Ehmed Bavê Alan jî sax be û hêviya serkeftinê em ji bo we dixwazin. Mamoste bi rastî jî mirov çiqas miletê xwe Gelê xwe re bike ne tişteke ji keda şehîdên ku îro ku. Belê ji xwe dema em têr derbas dibin hunermend yanî hewceyê tiştekî ji bo miletê xwe bike. Belê fermo em li strana xwe guhdarî bikin ji hunermend Hesen Dêrikî. Kerem kin. Rojava, Rojava, keda bapîr û baba, bi saya şehîdên me roj aram diçe ava. Rojava, Rojava, keda bapîr û baba, bi saya şehîdên me roj aram diçe ava. Rojava, Rojava, roj, roj, Rojava. Çi biçûk in ji Kurdistana mezin, Şoreşa me li dar e, li pey mafê xwe dibazin. Em parçê biçûk in ji Kurdistana mezin, Şoreşa me li dar e, li pey mafê xwe dibazin. Rojava, Rojava, roj, roj, Rojava. Rûmeta dinyayê ne me gerdûn hemû parast Erê em bê çiya ne me ça stran û helbest Rûmeta dinyayê ne me gerdûn hemû parast Erê em bê çiya ne me ça stran û helbest Rojava, Rojava, roj, roj, Rojava. Viya serkeftinê û înşallah ev strana te jî têkev rêza van stranê ku dimînin herî dimînin û dimînin. Ez gelekî kêfxweş im dîsa bi hatina te û ev strana gelekî xweş. Hunermend Hesen teknîk çêbî em daxwaza lêborînê dikin heya kontrol jî hazir bû. Nekir. Em ê herin hinek komênta jî bixwînin ji xwe bernameya me jî weşaneke zindî ye hê. Silav û rêzê min ji kesê gilme guhdarî û temaşe dike ji bernameya Hunervîn û Êzgeha Bûyer FM. Silav û rêzê min ji kesê li me guhdarî û temaşe dike hinek komênta me bixwînin. Elî Zaxoranî, Lekuma minî ecmel tehîye gelek spas şêxê minî delal. Elî Hisên, Hevalê minî hêja, orkçê minî delal Elîyê di hêja. Mesel xêr lî cemî muweffeqîn înşallah ehle şebab gelek spas. Semîra Îbrahîm Yes'ed mesakum bî kulli xeyr înşallah. Firyal Şêx Sot Hilu Hesen Dêrikî min Dêrî gelek spas. Malik Îbrahîm Her hebî îbo gelek spas tu mêvanê te. Firyal Şêx Ehle Fenan Hesen Dêrikî lenno hedert Kem merra fî Dêrik e'ras bi sewt hunermend Hesen Dêrikî. Reqîb El Xeyat Allah yes'ed mesakum bi kulli xeyr. Baran Zilfo Ehla Îbo wel Fenan El Ghalî Ala Qelbî El Melik Hesen Dêrikî Endelîb El Cezîre El Ewwel Gelek spas Ferîd Hesko Ehla Bavê Cemo û Îbo Can Mesel xêr li cemî gelek spas Xelîl Ebderehman Xelîlê min ê delal birakê min hêja Silavên min ji te re. Macid Zubêr, wênegerê me nî delal, silavê min ji te re. Mesûm Xalo, Baran Zilfo, Hunermend Yasîn Botan lekum kull tehîye we teqdîr. Ala el bernamic ra'a tehîye li taqim bûyer we tehîye li îdareta Seyid Ehmed Bavê Alan we tehîye li muqedim el bernamic Îbo Can. ضيفكم الكريم الفنان حسن دێرکی گەلەک سپاس مەعسوم خالۆ ئازاد حەیدەر ڕەقیب هونەرمەند یاسین بۆتان هونەرمەندێ هێژا و دەلال براکێ منی هێژا عیماد خەلەف باڤێ ڕۆگەش سلاڤێ مشتەرێ حلقە ممتعە من مع اجمل الفنانین ئیبۆ جان و حەسەن دێرکی والعازفین هۆزان و مەسعود گەلەک سپاس باڤێ ڕۆگەش سلاڤێ من ژی شتەر و حەموو مالباتا تە و حەموو کەسێ گل مە گۆهداری دکێ. باشە هونەرمەند حەسەن دێرکی ئەم بێن سەحبەتا خوا. سەحبەتا خوا ئەم بکەن متخواست ئەم هەنەکی پرسا بکەن ئەم هەنەکی سترانا بێژن. ئەم ژی هاتنە شوێر. گەلەک سپاس. ئەم هەنەکی بەحسا تە و دەستپێکا تە و هونەرێ بکەن چاوا بوو و کەنگی بوو؟ مامۆستا ئیبۆ بەریام دەست ژی پێ بکەن سلاڤ و ڕێزێ مە ژ بۆ حەمی ئەڤ خەلکên me guhdarî û temaşe dikin silavê me ji we re hene her kesê komênt rê kirîn çavê we maç dikin em hêviya rojên xweş û geş her demî ji miletê xwe û gelê xwe re dixwazin. Destpêka min a me destkarê hunerî kirî wek tu zanî jî mamosteyê bo ez ji Endîwerê me. Endîwer jî wek gotî kevê çargoşa Kurdistanê de li ser başûr û bakurê Kurdistanê. Her wiha ev der jî Rojava. Ew jî bi xwe di Rojava de ye. Ew bi xwe di Rojava de yanî Endîwer jî tê naskirin gelek cihên kevne şûpî lê hene kevnar. Em bêjin wek pira Bafêt, Kaniya Xeydayê, Seqlanê Mema. Yanî deverekê em bêjin cenet e bi rastî jî sebra min pê sebra min ti dera nayê ne li Endîwerê yanî çixa em dîr jî dikevin lê her em vedigerin Endîwerê bi rastî me li wê dê Min dest karê hunerî kir. Xwedêdana min bi xwe jî ji Endîwerê bî. Belê. Her wiha dema me dest karê hunerî kirî. Ji Endîwerê dayik bûyî? E, ji Endîwerê dayik bûm. Dema min dest karê hunerî kir, emrê min em bêjin dozdeh sêzdeh salî bî. Maşallah. Erê, erê mezin bî neyî bû. Belê. 12 sêzdeh saliya xwe de me stran digotin. Car caran. Kesî di malbatê de hebû hunermend? Malbata me de birakiyê min heye Mehmûd Babê Egîd jê re dibêjin. Ew jî endamê Koma Cûdî bî. Gelekî alîkariya min kir bi rastî jî. Me wek dî jî keça birayê min Eylem Dêrik ew jî strana dibêjî. Hêviya serkeftinê ji bo hemû malbatê. Xebat hevî digot. Mamoste min li Endî werê me destkarê hunerî kir. Derketina min a em bêjin ne şahiya aliyê em bêjin stranbêjî an ku dengbêjî de me stran dixwendin. Ez bîm endamê Koma Cûdî. Silav û rêzê me ji endamê Koma Cûdî hemûya re hene. Bi rastî wê çaxê te dît gelek zehmetî û zorî jî hebî lê hewqas dilgermî jî hebî. Belê rast e. Destpêka mero ji xwe mero bi dû hunerê dikeve. Kal kû de şahiyek li kû de heye, Newroz li kû Ez karê hû li me dikirin zanî. Gelekê yanî em bêjin destpêkirina min ji wê dê der dest pê kir. Û wek em bêjin keyfa min gelek em bêjin te dît em li aliyê çargoşayê de ne bandora Cizîra Bota û aliyê Zaxoka Behdîna me bî, tesîra wa hunermendan me bî. Me Nemir Mihemed Arifê Cizîrawî min guhdarî dikir. Sînordaş Erê, min Şivan Perwer guhdarî dikir, min Şehîd Serhed min guhdarî dikir, her wiha min Yanî tu dibêjî wê çaxê wê çaxê bandora van hunermendê devera Başûr û Bakur bandora wan li ser te bû û te li muzîka wan guhdarî dikir. Eyaz erê. Rastî jî yanî ev bandora wan me bî. Keyfa min ji stranbêjiyê re hat yanî îca demek ser re derbas bî. Tu giya meqseda xwe. Ez e. Tişta dilê xwe de me pêk anî. Derê wala. Baş e hunermend Hesen Dêrikî gelek spas ji bo van gotinê xweş û van agehigê xweş. Em herin stranakê dî jî kabê te çi ji me re hazir kiriye. Em ê stranekê ha de bêjin min dilê xwe da te. Stranek evîn ye filkloriyê kevn e. Em ê bêjin ew jî Ji go ji kê te ji kê filklorî ye. Xortik navê Ferhan e. Fermo. Em ê bêjin. Fermo, fermo. Ew xwe stran filkloriyê kevn e. Min dilê xwe da te. Dilê xwe da te hey, dimrim ber eşqa te hey. Şev li min bû zindan, rojêm naçin bê te hey. Min dilê xwe da te hey, dimrim ber eşqa te hey. Şev li min bû zindan, rojêm naçin bê te. Ne şeva min şev ey. Ne roj li min roj e ey eşq û evîna te yar cigeram disoce ey Ne şeva min şev e ey ne roj li min roj e ey eşq û evîna te yar cigeram disoce ey. Ma hemî derew bûn yarên ew gotinê te hey Boçî te ez xapandim kenel ser levê te hey Ma hemî derew bûn yarên ew gotinê te hey Boçî te ez xapandim kenel ser levê te hey. Ne şeva min şev ey Ne roj li min roj ey Eşq û evîna te yar Cigeram disoje ey Ne şeva min şev ey Ne roj li min roj ey Eşq û evîna te yar Cigeram disoje ey. Sûcê min çi bû yar ji bilî hezkirina te hey Bila ez bimravam roja min dil da te hey Sûcê min çi bû yar ji bilî hezkirina te hey Bila ez bimravam roja min dil da te hey. Ne şeva min şev ey Ne roj li min roj ey Eşq û evîna te yar Cigeram disoje ey Ne şeva min şev ey Ne roj li min roj ey Eşq û evîna te yar Cigeram disoje ey. Eşq û evîna te yar Cegeram bisoje Hesen gelek spas. Ji bo evîndara me xwe. Gelek spas dengê te sax be dengê te nê be û înşaellah hêviya serkeftinê û emrekî dirêj. Dilê min nî be. Sihet û efiyet înşaellah gelek spas. Em ê herin hinek komêntê dijî bixwînin Hunermend Hesen Dêrikî Ebû Erwa Mesakum Werd û Fil gelek spas. Ciwan bavê Şêrman, Ferîd Hesko, Ehla bavê Cemol Xalî, Ciwan bavê Şêrman, Mesel xêr lekum we li dayfikum Ciwan Saroxan, Minewerîn Îbol Xalî, Selam li ehl we eqarib cemî'en, gelek spas, lavê mişte û hemû malbata te re jî Rodî Ebdê, Secil El Xiniyê, Ser sera û ser çava. Baran Zilfo Ehla Îbo Wel Xalî Ela Qelbî Fenan Hesen Dêrikî gelek spas. Sax bin. Em Raed Seîd deng li dinê bi mamoste gelek spas. Seîd Mihemed bi tewfîq we necah. Hêviya serkeftinê ji bo we jî dixwazin. Nasir Îbrahîm, Firyal Şêx, Gulşin Gulşîn Gul Hunermenda hêja û delal Gulşîn Derwîş lekum kul el ihtiram û teqdîr bernamij hulu bi tewfîq lekum gelek spas Lorîn Xelef bi tewfîq înşallah ya reb Firyal Şêx Ferhan Kendal bavê Mihemed silavê miştere bavê Mihemedê delal ew jî bavê min e ana li me guhdarî dike Hewser Hesen mesel xêr Îbo can li dayfek we cemî el mutabiîn û gurzê gulaj me şandiyê Baran Zilfo El fenan Îbo can ente rae rae ke fenan we şexs û lemme em أنتج الأعراس أقول حرام يغني هيك صوت حلو بأعراس الشعبية. Gelek spas Baranê Delal ke Firyal Şêx min endî wer gelek spas. Bavê Isra sersera û serçava Zekeriya Efrîn bitmenal kum tewfîq û seade û necah daim gelek spas. Hunermend Emer Alû jî kul tehiye Îbo Can û deyfuk el fenan Hesen Zêrikî gelek spas. Xelîlê Delal Xelîl Ebdirehman silavê min ji te re. Silavê me ji Xelîl re hene. Baş e hunermend Hesen Dêrikî em ê pirsê xwe berdewam bikin û em ê stranê xwe jî berdewam bikin. Ji xwe em ê kêfa kesê li me guhdarî û temaşe dikin em ê kêfa wa bînin bi pirsa jî û bi strana jî. Helbet em dixwazin dilê wan kêf û xweşî. Hunermend Hesen Dêrikî berhemê we çend hene û ser çi ne? Berhemê te, stranbêjiyê, klîpê te. Berhemê min, te behsa berhema kir rastî jî. Ez dibînim piranî li ser şoreşê û li ser. Mamoste bi rastî jî wek min ji te re got jî destpêka me em tevlî koma Cûdî bîn gelek keda wê li ser. Te dît berê dema berê inga stranên şoreşgerî mirov digotin. Bandora milet, bandora gelê me em her demê em dixwazin mirov gelê xwe, miletê xwe re bimeşê. Belê. Rastî jî bandora wê tiştê li me bî ke ez bêjim malbatekî welatparêz, malbatekî kurdperwer de em mezin bîne. Belê. Em mecbûr in em li ser axa xwe bijîn, gelê xwe re bijîn. Ji ber vê yekê jî Te got gelek stranên te em bijîn şoreşgerî ne an ku netewî ne. Stranên evînî jî min gelek gotine. Yanî qedera 15 20 klîbê min hene. Beriya vê şoreşê. Beriya şoreşê. Ez dibînim. Stranên me evînî vîn. Mamoste ez ew klîpê te kem jî dibînim. Gelekî xweş. Yanî ez dibêjim. Klîba min a yekemîn. Klîba min a yekemîn mamoste ez ê îro aşiq bîm. Yanî evînî bî. Belê. Ji gotin û awazê mamoste Mesûd Cizîrî bî. Vê taliyê şoreş dest pê ket û ciwanê me û keç û xortê me hemî tevlî bîn. Wek her kes jî dizanê rewşa Rojavayê Kurdistanê Çê evê re derbas bî. Ji ber vê yekê jî gelek klîbat min ser Kurdis zimanê min kurdî ye li ser her çar parçeyê Kurdistanê me xwend. Ew jî gotinê mamoste Şevger Mîrzevîn, her wiha stranê fliklorî jî me xwendin. Eyşana Hecî Elî ye. Me stran ser Zaxokê, Zaxoka Behdînan jî me xwendin. Stranê evê fliklorî jî tu şahiya dibêjî, tu li daweta dibêjî. Berê mamoste Tu herî dawetê dema tu filiklorî nebêjî ew dawet tehma wê nîne. Meselen dema bîk û zava bên tu serî zavan û çelewî û va çita tu nebêjî. Destpêka bûk û zave tên. Erê mamoste. Mamoste tu çi wilo ji war dibêjin? Mamoste dema bîk û zava derbas dibin em bi strana serî zavan welê giranî em derdikevin cizerî jê re dibêjin. Û ana ew ew hene jî vegeriyayê. Hene viya roja dawetê. Di roja dawetê de. Erê ew yanî berê te dî nîka henê çêdike ev tiştek nû ye yanî berê te dî şeva henê ji halê xwe bî ew jî wek dawetkê şahîkê çêdibî lê niha Piraniyên daweta taliya şevê hina xwe çêdikin û direqisin yanî ev Baş e mamoste projeyên te di dema hatî de çi ne? Projeyê te dema pêş de te çi hazir kiriye? Dema pêş de înşallah em li ser albûmkê dixebitin. Her wiha bêhtir em Albûmek ji çend stran a? Qederê şeş stran. Şeş stran. Şeş stran a ji gotin û awazê bêhtirê yê Şevger Mîrza înşallah. Baş. Derfet jî bin lê wek tu dizanî jî yanî gelek pirsgirêk û tevlîhevî çêdibe yanî heta mirov nikarê sibehî kar jî bike. Belê ew qasî divê merov valayî hebe heya Mamoste yanî dizanî rewşa rojava çawa derbas dibe. Yanî em bêjin ev e qederê heyfkê duwa ew Balafirên dewleta Tirk li ser sivîl û gelê me hemî bombebaran kirin û kehreb xwe dibî û yanî gelek pirsgirêk derdikevin. Baş e, ew tişta ya jî derbas be înşallah wek xwe namîne her tişt. Gotiye em ê her û her. Em herin stranekê dî jî ji te guhdarî bikin. Ez ê xwe berdim aliyê Bakurê Kurdistanê stranek ya Mamoste Şivan Perwer Kerenga Deşta Palû. Fermi. Em ê bixwînin înşallah bi dilê dilê hevê em diyarî ji mamoste Îmad Xelef re dikin. Erê ala. Ji ji hemî endamên hunervîn endamên hunervîn. Ji hemiya re saeta we gelekî xweş. Ev stran jî mamoste Îbo gelekî kevn e. Yanî qederê 35 40 sal belkî tê. Fermo em em guhdarî bikin. Kirenga deşta palo zer bû Hê digoyê mû te digona Tevna serê wê bê der bû Mê digo ku ne te digona Tev şadê bûn xort û zerî Mê digo dile te digona Keçik zer bû xort esmer bû Mê digo dile te digona. Deşta palo bê nêrgêze Mê digo waye te digona Delal ya min te şîrêze Mê digo dile te digona Hêrî berda sîtad berda Mê digo dile te digona Teşya badê dew dê rêze Mê digo birda te digona. Me digo were li ba min rûne Me digo canê te digo ha Teşya badê dew bêhûne Me digo dilî te digo ha Tev şabûn wek mem û zînê Sebra memê te tê ha Ez nêrgizim tu beybûne Bêhna gulaş te tê ha Kirenga deşta pal û zer bû Mê digo yê mû te digona Tevna serê wê bê der bû Mê digo ku ne te digona Tev şabûn ev xort û zeyrî Mê digo dile te digona Keçik zer bû xort esmer bû Mê digo dile te digona. Hay gelek gelek spas mamoste gelek spas ji bo vê strana xweş. Gelek spasî ji bo Hozan jî ji bo Mesûd jî te baş baş Silavê me silavê me ji her dikare mamoste Mesûd. Baş baş fêr bûne baş te ew fêr kirine. Hozan Sebrî. Te baş ew fêr kirine. Xwedê mamoste em hero hev re ne. Min hero pev re ne. Ji xwe. Silavê me ji mamoste Emar Îbrahîm re hene. Ew jî ele tol me re tê lê wekî çekê der rewş wî ne baş bî. Silavê me ji mamoste Omer Ehmed re jî. Xelîl. Ji xwe ew jî li vê de hazir e. Erê Emer Murad. Erê ala. Rojke me jî bikin mêvan ya. Ne ana me jêr got ku ez piçikî wilo. Ne ne îro mamoste em dikarin xelekê taybet jê re çêkin. Civatê we ji xwe timî hunerî ne. Rewşa daweta baş e ji xwe. Baş baş. Gelek spas. Em ê her hinek komêntê jî piştî vê stranê ka em ê binerin. Çi komêntê nû ji me re hatine, Ciwan Saroxan, Emraet Seîd, Rewan Şêrî, Şêrhan, Rewan Şêrhan şev baş, şev baş te re jî, Ebdilhemîd Mer'î, Cawar Şîn Kendal silavê min ji te re, Hemalîn Ferman silavê min jî ji te re. Heysem Mihemed, Ferha Mihemed, Omer Ramadan, Ehle Xal, Ebû Cima gelek spas, Welîd Elî, dem baş, Minewerîn Ehle Şebab, Şam Şam, Ser sera û ser çava, Xelîl Ebdirehman, Strana Kurdî, Mesel Xêr, Îbo Can, Welî Dayfek Hesen Dêrikî gelek spas, Hunermend Omer Alûcî, Silavê Miştere. Luqman Remo ku li tehîye we teqdîr lekum û li fenan Hesen Dêrikî min Swêsra gelek spas. Gelek spas. Rewend Şêrhan gelek spas. Omer Alûcî dame sewt wel ihsas wel eda ekser min ra'a hunermend Hesen Dêrikî ku li tehîye lek û li fenan Îbo Can gelek spas. Omer Mihemed Îbrahîm ser sera û ser çava hetanî erda Tiltemirê. Zekeriya Efrîn, Silavê Miştar, Yûsif Ferhan, El Hedîdî, Minewerîn, Yûsifê min ê delal, Minewerîn Mamoste Hesen Dêrikî gelek spas, Cîhan Xelîl, Cîhan Xelîl, Mistefa Mihemed, Xalo Silavê Mişter e. Em ê li vir hinekî komenta bisekinînin û em tên cem hunermend Hesen. Koment gelek tên. Ji xwe hunermend Hesen Dêrikî ew qeşî navdar û Yanî temaşevanê me jî gelek in, bi rastî komêntê me jî gelek in. Silavê min ji kesê li me temaşe û guhdarî dike dîsa di riya bernameya me Hunervîn û êzgeha Bûyer FM. Silavê min ji wan rûpelê ku ana min weşana xwe bi war parve kir, silavê min ji war e û Hêviya kêfxweşiya we. Hunermend Hesen Dêrikî min dixwest ez nerîna te bibînim di van stranê go nûjen dibin û tên gotin nerîna te derbarê wan strana çi ne? Mamoste em bêjin stranên nû çêdibin an yê filklorî? Yê filklorî nû dikin, nûjen dikin. Belê mamoste helbeta em bêjin Filklorî tiştekî esas e ji bo Wek vê zahîrê yanî vê zahîrê tu çawa dibîne? Mamoste ez pê re me ne ku ez dijî wê me lê gerek e stran em bêjin ji qalikê xwe ji kevelê xwe dernekeve. Belê belê. Yanî te stranek got jî meselen filklorî te got te anî tu muzîkek nûjen jî lê dî bes gerek e tê Gur heqê bidiyê meselen gotin û lehnê wê an muzîka wê tê xirab nekê. Te nas kir bes em dibînin gelek hunermend ku em bêjin ji derve ne bi rastî jî gelek strana em bêjin dibin tînin yanî bes gelek hunermend jî hene silav û hurmetê me ji wan re hene. Li çanda xwe xwedî derdikevin, li hunera xwe stran, ev stran jî bi hezarê sala hatine gotin. Gerek e em hemî jî hunermendên nûjen, hunermendên kevin yê dest pê dikin, li bingeha hunera kurdî xwedî derkevin. Yanî filklor tiştekî esas e, ev gerek ti caran newê ji bîr kirin. Yanî hunermend Hesen Dêrikî em dibêjin stranê filklorî heqê me ne em nûjen bikin, bes ne heqê me ye em Teğyîrê têxêne. Eyo ev nêrîna min a şexsî ye belkî gelek ev jî nekin lê wek gotî helbeta gerek mirov çanda xwe û hunera xwe xwedî derkeve. Eger hunermend Hesen Dêrikî stranê folklorî nûjen kir çi pêwîst û çi kar jêr divê? Xwedê mamoste bi rastî jî em bêjin ewqas karê Tu mezin tê de bikî no naxwazî. Mesela stranekî filklorî tu bînî tu rajî tamborkê, tamborekê em bêjin kurdewarî an erbanek te re bê an. Def. Tere bê. Bawer dikim tu holê sade bêjî, xwezayî bêjî. Yanî şertê stranê. Şertê stranê tu bêjî wê. Yanî belkî tu bi tembûrkê. Wê gelek xweş bê. Mesela mamoste em gelek stran me hunermenda dibînin rojê tembûra xwe stranekê dibêjî. Hew te dît dinya alemê lê guhdarî kir. Û gelek stran hene dikevin stîdwa de û muzîk û mesrûfa zêde û qerebalix û dinya xira dibe. Çar însan lê guhdar nakin. Belê baş e hunermend. Baş e hunermend Hesen Dêrikî li vir îca ez temê stranekê duyoto bêjim. Em ê bêjin. Hevbeş em ê pev re bêjin. Ji xwe me strana. Keyf xweş gerek tê. Sê tişt hene di dinyê de pir xweş in. Me ew neqandibû. Yek dayik e, yek bav e û yek yar e. Her sê jî erê xweş in. Em ê em ê kes keyfxweş bin îbo em tev de bêjin. Helbet ez jî keyfxweş im. Ez vê stranê bi te re bêjim. Em vê jî diyarî hemî dayikê Kurdan dikin û hemî gelê me. Hemî yê li ser weşanan Bûyer FM. Fermo. Silav. Di dinê de sê tişt hene pir xweş in yarê. Di dinê de sê tişt hene pir xweş in lê pir xweş in canê pir xweş in. Yek jê daye yek jê babe yek yavre lê lê yek yavre canê yek yavre. Bê dê nabe bê bav nabe yar xweş e lê lê yar xweş e. Bê dê nabe bê bav nabe yar xweş e lê lê yar xweş e. Dayîş bûme wekî dîlê dinê ye lê dinê ye canê dinê ye. Bavîş bûme wek ronaya rojê ye lê rojê ye canê rojê ye. Dayîş bûme wekî dîlê dinê ye lê dinê ye canê dinê ye. Bavîş bûme wek ronaya rojê ye lê rojê ye canê rojê ye. Yar delal e wekî bêhna gulê ye canê gulê ye. Yar delal e wekî bêhna Hesen ye canê Hesen ye. Şevê şevê. Gava xurt û babuş te re yar anî lê lê yar anî canê yar anî. Gava îbo babuş te re yar anî lê lê yar anî. canê yaranî. Vebûn nirgez herikîn çemokanî çemokanî. Vebûn nirgez herikîn çemokanî çemokanî. Di dinê de sê tişt hene. Pir xweş in lê lê pir xweş in canê pir xweş in. Yek jî daye û yek jî bave. Yek yare lê lê yek yare canê yek yare. Bê dê nabe bê bav nabe yar xweş e lê lê yar xweş e. Bê dê nabe bê bav nabe û yar xweş e canê yar xweş e. Gelek gelek spas. Her hebî. Hunermend Hesen Dêrikî. Gelekî kêfxweş im rastî spasî ji bo vê derfeta han te da me. Me bi hevdû stira ez gelekî kêfxweş im. Gelek gelek spas Îvo. Rastî ez jî pê keyfxweştir bî. Ji xwe komentek ana Cuma Dêrikî êvar baş ji we re ehle Eba Hesan gelek spas. Hunermend Xalid Cûdî êvar baş ji bo we û û mêvanê we Hunermend Hesen Dêrikî gelek spas. bo mamoste Xalid Dêrik. Xalid Dêrikî silavê min ji te re Qehreman Hesen Yeslem Hesot mamoste Hesen Dêrikî Bêkes Botanî helbestvanê hêja û delal. Silav û rêz. Sêwas Sêwas ser sera û ser çava Sêwan Seîd Ehmed Silav û rêz bo çavê Seîd. Mihemed Arif ser sera û ser çava Se'dûn Kobanê. Silav û rêz bo çavê Seîd bavê Demhat. Delalî. Birê min e ji Endî were. Delalî mamoste Hesen Dêrikî tehiyatî lek ser sera û ser çava Se'dûn Kobanê. Rênas bavê Xalid ser sera û ser çava Seîd Ehmed Şam Ehmed mesa şewq ellezî yehmilehu qelbî ileyk ser sera û ser çava. Baş e hunermend Hesen Dêrikî em herin stranekê dî ji we guhdarî bikin. Em ê mamoste em ê xwe berdin behsa Hemed Arif Cizrawî hat kirin em mawala sebebî mamoste Îmad Xelef jî ji me xweste sîv din me. Paşê em ê stranek du digavî jî bêjin derfet heye. Derfet heye. Em ê ji bo Derfet ber me vekirî. Destê me de ye. Îcar bi rastî gelekî xelek xweş e. Xebatkarên me yên bûyer. Saeta we gelekî xweş ji bo Seîd Babê Demhat û hemî xelkên me guhdarî dikin. Silav û hurmet. Fermo Hozanê delal. Sebebî hîç bî rakirî komekê lala komê eşîra komekî giran e. Serpeşka hava eşîra xwe avêtî lala orta çayê jûrî sirta Elî Kanak. Te digo ha cindika ha şevgerê şevê me qaçaxê dûra dinê me ez bavê cirê me. Xortê gundê me têne kuştinê. Xortê gundê me têne bi hîle kuştinê. Termê xwe ji mêra têxine bil erdê rewiyax. Wezê cardê bi hefa dikurê diketim Navbeyna diçiyabî Hafekî darê dar kenare Bikevute dar kenare Min dî ji wê vewatî Elîko Siwarê ciwanîkî bû zî heşîn yenî stêrey Heçê ji pêşava eşîra ji kûzik û çeperê xwe derkevê Têhn bê birçî bên Fîşekê wî xilas bin. Biçim mala xwe bî dewsa keça xwe jina xwe demê reş kûzika xwe derkeve çeperê hay hay hay. Hadi qewmî. Aha. Ji bo xelkê me koçera da. Yar wezo birîndarê me bavêjin zozana. Dost wezo birîndarê me bavêjin zozana. Yar bavêyine ser min qateyên organa. Dost bavêyine ser min qateyên organa. Yar derdê hewiyê êşa wadê dana. Dost derdê hewiyê êşa wadê dana. Çeke. Yar wezo birîndarê me bavêjin ser çiya. Dost wezo birîndarê me bavêjin ser çiya. Yar bavêne ser min qateyên cêleka. Dost bavêne ser min qateyên cêleka. Yar derdê hewiyê êşa watiliya. Dost derdê hewiyê êşa watiliya. Kew helan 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 Kew helan helan canım Kew helan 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 Devere ez bimrim imado. Çeke. Her hevî ma piçekê dirêj. Gelek spas hunermend Hesen Dêrikî ji xwe ez bi stranê devera Dêrikê Devera Botok û Çerata Dîlone digavî jê re dibêjin berdgerê. Rastî jî dema berê inga berva strana bawer ke em bêjin hezar însan û govend berdgeran ser û binê govendê Kare ji me re hinekî behsa hinek rengê koçerata bike. Mamoste em bêjin devera Dêrikê û koçerata reng rengên cuda yê reqsê ye. Rengê wan stranên stranên wan reqsê wan. Erê mamoste em bêjin em behsa reqsa bikin. Belê. Meselen digavî ev digavî heye navrincî yanî koçerî Belê. Horzî heye sêgavî heye girantir ji vê girantir jî heye. Belê belê. Sêgavî em bêjin bagiyê Bagiyê jî heye. Bagiyê hîn di vê demê de li wir dibêjin. Mamoste car cara dibêjin ew jî reqsik esas bî lê mixabin hûn kêm dibê. Mamoste em dikarin hinekê behs bikin dizanî wekî kêmasîkê ji me hunermendan heye jî. Meselen devera Dêrikê bawer ke dawat û şahiya de em behs bikin. Dîlana kurmancî nîne kêm e. Nekunî nekun nizo bireqsin. Mamoste nekun nizo bireqsin. Te nas kir? Tu lê bidî wê bireqsin. Wê belkî jê devera ku direqisin jî wek wa belkî çêtir jî direqisin. Bes ihmal heye em lê nadin. Te nas kir? Dibê kêmasiya me. Ez ê ewel jî behsa xwe bikim. Te nas kir? Yanî ku em lê bidin bawer ke govend car cara digerê nîzanî. Û li vê dê jî cem ha koçerî ku digavî Ev tişt nîne. Belê. Na dema borî di çawa bû hunermend Hesen Dêrikî? Di dema borî di berê berî me ez nizanim bê çi dîlan tên dihatin gotin lê didan ez nizanim bes dema tê bîra min Hûrizî bû, Bagiyê bû, Koçerî jî li cem me tê dihat gotin bes di gavî neda sêgavî li cem me peyda dibû. Ema wek dibêje Di vê dema han de kêm gelekî kêm bûye bi rastî ehmal ji qewla te be ehmal. Baş e hunermend Hesen Dêrikî dema me jî hindik hindik diçe. Em ê xatirê xwe ji guhdar û bînerên xwe bixwazin û ez vedigerim cem te gotina tey dawî û strana dawî. Ez dirim cem guhdar û bîneran xatirê xwe ji wan bixwazim. Guhdar û bînerên delal, şopînerên hêja wisa em gihiştin dawiya vê xeleka xwe. Spasî germ germ ji bo her du hevkarê min Merwan Ehmed û Şêrîn Misewir û her du hunermendên delal Hozan û Mesûd û bi xêrhatina dîsa bi xêrhatina hunermendê hêja û delal dikin hunermend Hesen Dêrikî. Ana hûn û hunermend Hesen Dêrikî li gel hev hetanî heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Strana tey dawî û gotina tey dawî. Gelek gelek spas Îbo ji bo vê derfeta hewe da me em li vê dêvîn mêvanê mala xwe. Mêvanê Gelek spas. Radyo Bûyer bi rastî jî wek min ewil jî jî got gelekê xebata wê heye û em hêvî dikin çi însanê dengê me bigê û bibin arîkar vê vê dezgehê re rastî jî êş û nexweşiyê Rojava hemiyê Belê. Rastiyê û derdixê tişta dilê milet de tu weşîne ev jî cihê rêz û îhtiramê ye. Banga min ji bo hemî hunermendên me, hemî gelên me destê xwe bidin destê hev, roj roja azadî û aşîtî û wekhevî ye. Em em hêviya serkeftinê ji gelê me hemiya re dixwazin, Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava. Her kesê dengê me guhayî wa silav û hurmet bo wa û hemî xebatkarên Gelek spas hunermend Hesen Dêrikî. xebatkarên kenala wa Bûyer FM û Bavê Alan û Îmad û Mamoste Şirîn. Şêrîn û Merwan gelek Merwan ew xortên we de hemî silavê me ji we re hene. Em ê bi stranek yan nemir Aram Dikran. Fermo. Berê me gelek lê guhdarî dikir. Lolo Pismamo. Em ê bêjin ya sola ser sol bê û ji bo hemû temaşevanên me sax bin. Serê xwe carek bilind ranakî Serê xwe carek bilind ranakî Eskerê dijmin li çiyayê jorîn Wekî xweşmêran hev bela nakî Wekî xweşmêran hev bela nakî. Şalê xezalî rabe li xwe ke, Pişta xwe girêde rext û fîşeke, Pişta xwe girêde rext û fîşeke. Pismamê min î, dûtmamê te me, Ji te re kil dane çavê beleke, Ji te re kil dane çavê beleke. Lalo pismamo haya teşte be Çarika min î reş li serê te be Çarika min î reş li serê te be Roja lê danê mêrbel meydanê Lê dan tim hebe reva te nebe Lê dan tim hebe reva te nebe. Lolo pismamo zanim xweşmêrî Pismamê Rustemî yan Egîd Şêrî Pismamê Rustemî yan Egîd Şêrî Roja lê danê mêrbel meydanê Mêrbel meydanê dûtman bi gorî Mêrbel meydanê dûtman bi gorî Lala pismamo çima deynakî Serê xwe carek bilind ranakî Serê xwe.